Bismillahirrahmanirrahim. Em nava bazarê ne. Maşallah. Hemû jî taam û fêkiyê ku Allah Teala ji bo me insana çêkirine. Tu çi bixwazî? Vana fasulî ne. Ev jî teqlîdekî fasulye ye. Dengê min çê de maşallah maşallah. Xod bêşterim. Maşallah mezena ev jî garisa. Meza Allah Teala li pê wê çawa rêz bi rêz li hev nijinan diya. Kiriye bi wara hevdû da. Û Allah Teala ambalajeke wa çêkiriye. Mezena ev ya mezena hûn dibînê garisê ku ji qalûşika xwe vebûye li vê dê bimênê wê kevin bê. Qirêj bê lê evê dinê meza Allah Teala çawa ambalajek pê ve çêkiriya. Qalûşkek, perdeyek, kesetir û nuxmandinek çêkiriya, ev wî diparêzê, muhafaza dike. Eynî wilo pîreka misliman jî ku xwe tesetur bike, aha weke vî garisê di ambalajê de. He. Ev der çilo ye, mesela ev der nuxmandî, ev der vekirî. Ha, weke pîrekê nîvtazî, miniyetek. Navka wa li derve, hemû deverê wa li derve, paqê wa, çaqê wan, binê wa li derve, he, em hûn ê dibînin. Ev pak û paqij e. Yan evî pak û paqij e. Belê hûn ê dibînin. Di vê bazarê de tu çi bixwazî heye. Qewet bêştera. Meza Allah Teala ev jî lîmon in. Tirş. Ev tehmê ha Allah Teala dua de çêkiriye maşallah. Ha. Avana jî tirozî ne. Maşallah qewet bê. Belê. Na bila ez xwe. Na zê dîsa. Me da vana jî tomanî ne renge. Rengê wa. Ev jî xoxin. Qewet bê ştere. Qewet bê. Na na xuyat kê xuyat kê. Mesela ev jî tingê şebeşaya. Allah Teala çawa di nava wê hariyê de ev rengê kesk Spî, xeto xeto û nava wê soh û spî û sor, dendikê wê reş. Ya ma vana ji ber xwe ve çêdibin. Na. Wa van sîra. Yani tê mezênê sîr. Ev tişta herî bi qîmet e sîr û pîvaz. Evan antîbiyotîk e. Dermanê antîbiyotîkê na. Lê belê ku gubre nav wa de nebe ê gunda bin bê gubre. Avana pak û paqij in. Mezin e dibe kêlo bi dusedî. Kêlwa vana bi dusedî. Ya em li van de digerin tiştekî belaş xuya nake. Tu li çi dimêzênê heqekî wê heye. Mezin van erika Allah Teala çêkiriya. Mezin kêlo bi sedî. Aha. Kêlo bi sedî. Mezin bacan kêlo 25an. Şebeş. Yeka wa bi 80 milyonî. Petîx yeka wa bi 100 milyonî. Maşallah. Pir xweş. Pir xweş. Mesela avana gwîzin kêlo bi 150 avana kêlo bi 200 avana bihîvin, findiqin, fistiqin, mewîjin, hêkin. Mesela 15 hebê wa dibe 22 milyona. Erê. Ev yaxa zeytûna ya. Hingiviya. Ya tu çi bixwazî? Belê belê xuya dike. Mesela avana bacanê reş, bacanê sor, Tirozî. Tirozî, gêzer, bexdenûs, pîvaz, marol. Wana hasil ama tu çi bixwazî? Vîşne, kîraz. Ha wala. Mişmiş. Ya hemû tişt fiyetek, etîketek li serê ye. Heqê wê heye. Tiştekî belaş nîne. Allah Teala wa çêkiriye. Lê ji bo ku me însana aniye vê dirê li ber disekinin heqê taba xwe, heqdesta xwe dixwazin. Ya ma qey qewet bê ji te re. Merheba ji te re. Xweda ji te razî bî. Ya ma qey Allah Teala jî heqekî van nîmeta ji me naxwazê. Ya meze avana findiq in. Meze avana xurme ne. Hûn ê dibînin Allah Teala çêkirine qewet bê ji te re. Ev însan li vê derê li ber malê xwe sekiniya heqekî dixwazin, tiştekî belaş nadin. Allah Teala jî heqekî ji me dixwaze. Heqê vana çi ya? Got van nîmeta wextê ku me xwar em bê Bismillah bi navê Allah Teala em bixwin. Bismillahirrahmanirrahim. Û em fikir bikin, tefekur bikin ku vaya ji qudret û ezemeta Allah Teala ve sera wî ya. Û em şikir bikin, em wan nîmeta heqê wê bidinê da. Got çi ye? Got îbadet a. Yanî em ji Allah Teala re em îbadet bikin. Allah Teala vana belaş nedane me. Heqekî ji me dixwaze. Bê çilo li vê dilê ev teplacî heq ji me dixwaze. Dibê heqê va bacane heta min ji nav erd anîne vê dilê li ber wê disekinim kêlo mese 25 milyona. Allah Teala jî heqekî ji me dixwaze. Heqê wê çi ya? Guam ji Allah Teala re taat û îbadet bikin, qanûn û nîzamê eh tên mêzênê. Zehfê pîreka li vê dê rût û tazî. Edeb nîne, heya tune, fêdî tune ya. Yaw ey zilam, ey pîrek, tu tê vê dirê, tu heqê vî malî tu diyê de. Çima tu heqê Allah Teala jî tu nadiyê de? Ji bo vî malî heqekî ji te dixwazin. Allah Teala jî ji bo vî malî heqekî ji te dixwaze. Divê tê heyat û jiyana xwe li gorî qanûn û nîzamê min tê bimeşênê. Ev pîrekan vê dê tê vir. Heqê xwe heqê van tişta didê xwe yê teplecî. Heq bila bidê Allah Teala jî bila qiyafetê xwe weke qiyafetê Allah ku Allah Teala xwestî bila wilo bike. Ha maşin hûn ê dibînin nava vî şebeşî sor. Erê. Qewet bê ji te re. Erê. Belê maşallah. Avane hemû nimetê Allah Teala ne. Tiştekî belaş nîne. Em çavê xwe digerênin, nagerênin tiştekî belaş nîne. Ha. Û ne wî çêkiriye bi darê ve, ne wî ew vîtamîn û tehm û reng û filanê xisê de. Me çê nekiriye. Me em çê bikin jî dîsa bi destê ku Allah Teala daye me, bi wê qewetê, bi wê ava ku Allah Teala daye. Bi wê zanebûn û ilmê ku Allah Teala daye me. Ê naxwe divê ku em çi bikin? Em heqê ku Allah Teala ji me dixwaze di ber van nîmeta de em heqê Allah Teala em bidinê de maşallah. Tu mêzênê havînî ji bo havînî şebeş çêkiriye. Fetîx çêkiriye, tirh çêkiriye, hejîr çêkirina. Ji bo zivistanî jî Allah Teala taam ne weke zivistanî çêkirina vana tev nimetê Allah Teala ne. Divê ku em ji xwe re ji wana ders ibret bikin. Qewet bê ji te re. Bereketê Allah Teala bereketê bêxêne inşallah. Aleyküm selam. Baş, tu ji ku dê bira? Ser çavên bira ehlen we sehlen. Belê. Bizma. Belê tu li vê dê tu li ber serê wa disekinî sibê heta êvarî tu heqekî dixwazê no. Belê. Tu belaş nadê. Na. Allah Teala jî heqekî ji me dixwazê ne wilo. Ew heq çi ya? Gela merim nêşke. Em em îbadet ji Allah re bikin ne wilo. Gela merim ji bo Xwedê be. Merim ji bo Xwedê nebe nabe. Belê. Em qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikin. Xebata te jî dibe îbadet. Belê eyn wisa ye. Wisa ne senî ne. Belê. Bazê weke te wî ne weke wan xweş şeyan. Belê gotina wî ya. Mece tu vê tîcaretê bikê bi helalî tu bikê tu hîla nekê ev jî îbadet e. Misliman tê ji xwe îstîfade dibînin. Çawa yê xort tu baş î? Belê. Bi zimanê xwe carê biştexile zanibe temam bi kurdî biştexile. Tu bi kurdî zanî? Aferin. Belê. Belê.